Li Rojavayê Kurdistanê ev e bêhtir ji 50 salî ye û gelê Kurd qurbaniya maf û kurdperweriya xwe ye. Di nav de bi sedan tekoşer û xebatkarên Kurd qelenekî pir buha di ber doza Kurdî û xizmeta gelê xwe de bi merdî dane. Ji wan xebatkaran jî Mistefa Semgemor ku yek ji kesayetiyên niştîmanî yê xuya ye li Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê. Mistefa Smaîl Hacî ku bi Mistefa Semgemor nas kiriye, xebatkar û niştîmanperwer e. Deriyê mala xwe ji bo pêşmergeyan vekiribû û her dem bi merdî berevanî di ber doza Kurdî de dikir. Li gorî zanyariyên Rêbaz News xebatkarê Kurd Mistefa Semgemor di sala 1942an de li gundê Eyndîwer yê bi ser bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye û xelkê gundê Mezrê yê bi ser bajarê Dêrikê ve ye. Xebatkarê Kurd Mistefa Semgemor ji kesên pêşîn bû yên tevlî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bû di sala 1957an de. Her wiha piştevan bû ji şoreşa Eylûn û Gulanê re li Başûrê Kurdistanê. Bi helwêstên xwe yên niştîmanî navdar bû û di sala 1970ê de bû endamê Kongrê Niştîmanî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Herêma Kurdistanê. Her wiha çend caran jî seredana Herêma Kurdistanê kiriye û bi bavê netewa Kurdî Nemir Mela Mistefa Barzanî re civiye. Ji ber piştevaniya wî ji şoreşa Eylûnê re ku deriyê mala xwe li gundê Mezrê ji pêşmergeyan re vekiribû, ji bo veguhestina wan di navbera Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de Şehîd Idrîs Barzanî spasiya Semgemor li ser xebata wî kir. Her wiha xebatkar Mistefa Semgemor roleke wî ya girîng di piştevaniya serhildana Başûrê Kurdistanê de di sala 1991ê de hebû ku ji ber hezkirin û berevaniya wî û xizmeta wî ya bêhempa ji doza Kurdî re çend caran ji aliyê rejîma Sûriyê ve hate girtin û rastî êşkenceyê di zindanên rejîmê de hat û dawîtirîn car ji aliyê rejîma Sûriyê ve hate girtin di sala 1985an de bû, ew jî ji ber piştevaniya wî ji şoreşê re. Mistefa Semgemor ji malbateke niştîmanperwer e ku zarokên xwe jî li ser rêbaza Barzanî û Kurdayetiyê mezin kir û hezkirina xwe ji doza Kurdî re da zarokên xwe. Ku kurê wî Hoşeng Semgemor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ye. Xebatkarê Kurd piştî ku raserî nexweşiyekê hat ji bo paytexta Herêma Kurdistanê hate veguhestin û hejmarek şand ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û partî ve seredana wî kirin û piştî wê bi balafireke taybet ji bajarê Hewlêrê bo Şamê hate veguhestin da ku rewşa wî ya tenduristî were çareserkirin. Lê di 23 heyva nehê di sala 2019an de koça xwe ya dawî kir û li gundê Mezrê li gundewarê bajarê Dêrikê bi xakê hate spartin. Xebatkarê Kurd Mistefa Semgemor nimûneyeke bihêz e ji her kesê hezkerê doza xwe be û bi merdî berevaniyê di ber de bike ku tu caran ji bîra miletê xwe naçin û her dem di nav hiş û ramanên wan de sax in. Mîdye Dorsin.